Yanî roman roman kurteçîroka Farah e. Yanî dema ku cudebûn navbera kurtçîroke û romanê de ew roman kurtçîroka biçûçka yanî kurtçîroka destpêkê de ferah dibe. Ti karê dema ku raman tê serê te ku ji bo ku tu tiştekî binivîsênê kurtçîrok tê ber ber çavê te. Lê dawî dema ku tu dixwazê ferah bike dibe roman. Yanî Carna jê kurtçîrok digihê armanca xwe, wek romana ku digihê armanca xwe. Yanî em karin bêjin sîsteka romanê kurteçîrok e? An jî roman jî kurteçîrok e. Wek yanî ke ez karim ji te re bêjim pirtûka romana min î dawî ya bi navê Piştî Çi di destpêkê de kurtçîrok bû. Ê me çend rûpelan dest pê kir? Yanî dor 20 rûpel kurtçîrok min bi wê baweriyê de dît. Lê piştî ku min nivîsî ez hatime welat min dî ew min çap nekiribû, min nekiribûna yanî cakî dê ez lê vegereham min dî digot dibê roman û min bû roman.